Belê temaşevan û guhdarên hêja navberekî kurt me da piştî navber em dîsa pêşberî we ne bernama me Bayên Bakurê berdewam dike mêvanên me mêvana ciwan delal û dengxweş niha cem me yî Berfîn Aktay em bernama me berdewam dike kerem ke hevala Berfîn me stran got û piştî me navber da em dîsa ciyekê man em berdewam bikin. Em baq bin yan em stran bêjin? Hema ji çi dilê te tê bila we bike. Tu stran ger stran amade yê piştê navber em dixwazin stran guhdarî bikin niha temaşevan û guhdarên me jî digerin dixwazin xwe bigihînin bername tevlî bernama me bibin lê mixabin em vê bernameyê de em telefon nagirin temaşevan û guhdarên me jî dizanin em telefonê nagirin demê em diaxivin û strana stranên ku em bibêjin mêvanên me bibêjin em diyarên guhdar û temaşevan jî dikim. Em stranê ku niha tu dibêjî em diyarên temaşevan û guhdarên kişa bikin. Belê. Û lêborîna xwe ji temaşevan û guhdaran jî dixwazim ji ber ku em telefonê nagirin. Ez jî gelek silavê xwe ji temaşevanan û guhdarvanan dişînim. Strana ku ez bêjim a hevaleka min e. Ew jî şagirtê Cegerxwîn bû Meles. Strana wê ew jî dîsa hingî min kêfa min ji gotina wê dihat got wê digot kêfa min dihat. Talî rokî got got ji ber ji te re bê. Tu dibêje. Bes ji min bixwest tu ji xwe re bêje. Min wê gelekî aciz kir. Te jê re xwest te got tu ji min bibêje. Belê. A rastî vê stranê bêhtir em me bi gîtarê lê dixist. Îşev te gîtar neanî? Bi tembûrê bi cara yekem ez ê biceribînim. Belê. Bêka heger qusûrek jî bê ber melez jî mefû bike. Ne pirsgirêk ger melez niha guhdarî bike hevala melez Niha Berfîn gîtar neanî bi tembûrê dibêje. Gava ez ji xew rabûm ku hatin ber çavê min jiyan dibû ronahî. Gava ez ji xew rabûm tu hatî li ber çavê min jiyan dibû ronahî. Dîtina te yê şêrîn qet naçe ji ber çavê min min got herim bêjîn ez ji bîr nakim wê evînê. Dîtina te yê şêrîn qet naçe ji ber çavê min min got herim bêjîn ez ji bîr nakim wê evînê. Ew kenê te yî ji dil gotinê te yî zelal zê çawa ji bîr bikim. Ew kenê te yî ji dil gotinê te yî zelal zê çawa ji bîr bikim. Dîtina te yî şêrîn qet naçe ji ber çavê min. Min got herim bêjîn ji bîr nakim wê evîn. Dîtina te yî şêrîn qet naçe ji ber çavê min. Min got herim bêjîn ji bîr nakim wê evîn. Dîtina te yî şêrîn qet naçe ji ber çavê min. Min got herim bêjîn ji bîr nakim wê evîn. Dîtina te yî şêrîn qet naçe ji ber çavê min. Min got herim bêjîn ji bîr nakim wê evîn. Saet xweş. Spas. Em spas ji hevala Melez re jî dikim. Erê. Ji ber vê stranê wî. Gelek silava jî jê dişînim. Belê. Niha hevala Berfîn. Tu stran dibêjî tu tembûr lê dikî. Stran têkiliyên te û stran nivîsê heyî tu neyî? Îdakek îdakek min î mezin tune lê dinivîsînim. Ê min hene, stranê min hene, helbestê min hene. Yani tu dinivîsînî? Tu dixwînî. Yanî heta ji destê min bê. Yanî niha ew stran ku te xwend navbera wê stran de stranekî te heye yan tune? E ez ê stranekî xwe ez ê bixwînim. Belê. Ev strana ku zaten min gotî ez ê bixwînim min ji bo bavê xwe nivîsand. Ji bo bavê xwe. E wek ku min got hebûna bavê min bandorek mezin li jiyana min kir. Û heger niha ez vî karî dikim bi saya bavê min e yanî ez tenê bi gor nêzîkatiya wî bi gor sekna wî bi gor fikrê wî ez niha ka li vir im. Heger bavê min jî wek her bavî ba belkî niha ka ez ê memûrek bam ez ê Tu ne hunermend erê. Ji ber na ez dinivîsînim. Belê. Gelek cara ez helbest dinivîsim yanî tiştê ku ez dinivîsim dinivîsim ne tenê ji bo ku ez bikim stran yanî îdak min wilo tune ku ez gelek strana binivîsim heger ew hêst bên tiştê ku min nivîsandî dibin stran lê ez dayim dinivîsînim lê hertim nabin stran wek helbest dibînim wek nivîs dimînim bi wî awayî. Niha tu dinivîsînî. Mesela qet ew ê te û album derketinê tune yî? Daxwazên te, fikirên te? A rastî ez niha nafikirim. Çima? Ji derdorê gelek cara bertek jî tên nîşandan çima album dernaxê falan. Ez xwe di wê rewşê de nabînim a rastî ez wê îtiraf bikim. Çima ma tu stran dibêjî, dengê te xweş e, tu stran dinivîsînî, helbest dinivîsînî. Meriv xwe her tim birçî hîs dike ya. Mesela min ji piçekî ew ew hestê birçîbûnê cana dikeve pêşiya min ku ez tişta pêşkêş bikim. Yanî ez dafirînim, çêdikim, dixebitim, ez gelkî jî dixebitim lê Mes got mijar tê mijara pêşkêşkirinê ez piçekî fedî dikim. Ez xwe paş dikişînim. Cesaret nakim. Gelo wê çawa bertek bê nîşan? Wisa nefikire. Xwe paş ve nekişîne. Yani nizanim. Dengekî wisa xweş gerekê albumekî wê wê çê bike. Yani fikrek min î album çê nebû a rastî. Û niha tu ji min bipirsê ez niha kaka ez ji te bibêjim ez dernaxim. Lê piştî salekî dî du salî dî fikrên bê guhertin neyê guhertin ez nizanim. Lê heger mesela stranê ku ez li ser dixebitim bi awakî dî mesela em karim belav bikin. Heger konser çêbin li konsera ez karim bêjim. Konsera de tu dibêjî derdikevî Yan wilo bernamek çêdibe di bernama de em parve dikin. Yani ew ez bawerim bawerim niha gel dixwaze albumê te jî hebe win bigirin û godar bikin ne tenê li ser dikê û niha bername û car carna belkî bername qey çênabe li ser dikê qet çênabe. Yani nizanim ez xwe hazir hîs nakim ji bo albumekî derxim ez wê bêjim mesela stran hene stranê bavê min jî hene û ê min jî hene. Heger ez albumekî derxim ez karim niha ka derxim. Lê ew ez xwe têr hîs nakim ya ez ew bi bawerî hê bi mir çênebûye belkî salekê dî du salê dî belkî ew bawerî çêbibe. Lê nizanim ez niha ka xwe ji bo albumê têr hîs nakim. Bila xweşî be. Kengî tu xwe amade kir te got ez amade me ez dixwazim albumekî derxim. İnşallah tu yê derxî. Ez barim gel niha. Min ne got ez dixwazim derxim li belkî rewş wêna hewce bike. Erê. Yani xwesteka min got ez album derxim tune lê li ji derve hinek rexne tên. Erê. Dibe çima tu amade nikî. Erê. Ser wê mijarê carna ez difikirim lê ez bi xwe ez naxwazim carna ez naxwazim xwe guhdar jî bikim ez vê jî bêjim. Belê. Niha têkiliyên te li Cegerxwînê heyî û li Dîcle Firatê jî heyî ne wisa? Yani Dîcle Firatê zêde ne. Yani çûn hatinam heye ez hevala nas dikim têkiliyê me hene. Lê qeysî ku li Cegerxwîn ve na. Tu şagirtên Cegerxwîn î ama têkiliyên te li Dîcle Firatê jî heye, Aram Tîgran jî nav konservatuara Aram Tîgran jî heye li vir. Cegerxwîn ji ber ku îsal hinek kêmasiyê mamoste derketin perwerda me îsal li Aram Tîgran stand. Belê tu salekî li Aram Dîcle Firat ay biborin te li Cegerxwînê te dersên tembûrê da. Erê. Û piştre jî te çûyî Aram Dîgran. Konservatuara re em dikirin. Zaten wextê ku ez hatim Cegerxwîn min amûr û tembûr hilbijart û piştî ku min ez hatim vê derê ez nota hîn bûm. Piştî wê na em hatin astekî me ders dayîn jî. Me ceriband ez nêzî heft mah heşt mah ez li çûm Bismilê min dersa tembûrê da. Paşî li Cegerxwîn li kursê wê derê min ders ders kursê wir jî kir min li wir jî ders da. Îsal lê li Aram Tîgran konservatuara Aram Tîgran wek ji bo ku perwerda me bidomê nîvco nemîne em derbasî wir bûn. Mesela têkiliyên şagirt û Aram Tîgran û mesela Dîcle Firat û Cegerxwînê û çawa yî? Şagirtên nû jî niha digirin? Şagirtên nû jî hatin dest bi atolyeyê kirin ji bo sala nû. Erê. Yanî hinek konsept guherî, hinek kêmasî hatin çareserkirin. Kêmasiyê ku min û te dîtin. Erê, ew tune Ez bawer im wênakê wê êdî nebînin. Ji xwe ê me du sal bû, piştre gotibû sê sal wê berdewam bike. Kêmasî gelek derketin û têr hîs nebûn, dirêj kirin. Ez bawer im şagirtên haka duê hêlê piçekî dî bi şans in. Ji ber ku kêmasî gelek jî hatin qedandin. Ê pêşî her tim dibêjin ew qurban in. Erê. Yanî em jî piçekî ketin duê kêmasiyê de. Nihaka xebat baş in ji bo şagirtên nû jî. Me jî têkilî xwe em didomînin. Çûn hatin û xebat çi bikeve ser milê me em dikin. İnşallah daha wê baş jî bişin. Nihaka ez ders nadim. Erê. Wî şiklê sekinî min niha. Belê. Niha eger destûra te hebe stranekî ez bibêjim. Erê. Ji temaşevan û guhdarên xwe re. Ez ê ji kêfxweş bibim. Gelek spas. Em jî strana Heyledînê bibêjin. Ji temaşevan û guhdarên xwe re. Heyledînê min got çiya bilinde ye te nabîneyim em te nabîneyim. Keçe dînê min got gul sor bûne ez naçerpîneyim naçerpîneyim. Li ser çavên te yî reş û belek tu car dila Nahebîneyim, nahebîneyim. Keçe dînê min got wa terî lê wa terî lê wa terî. Keleş qurban min got tu perindî pir bedewî pir bedewî. Eger înkariya li heqê min û te şehet be deşt û zoza li çiya û kanî. Li çawkanî Keçê dînê min got peze zozanê me çerandî me çerandî Çavreş qurban min got ro bilind ro Du gerandî du gerandî Keçê gundê me xwe teva bike xortê gundê me helandî Me helandî. Saet xweş. Gelek spas dikim. Dilê te sax be. Gelek spas tu jî her hebî. Em niha stranekê ji te jî temaşe godar bikin. Belê. Belê. Ez nexwe strana xwe bêjim. Weko min ji bo bavê xwe nivîsandî. Ji ser bavê xwe. Navê stranê Mestan e. Belê. Rengîn e vay axem zerîn e. Bi navê te ez dikenim yabo. Bi navê te ez dikenim yabo. Şopa te li ber dilê min naçe. Şopa te li ber dilê min naçe. Sebira min êdî nemaye. Jiyanam sibê ye, miradem tune ye. De zû were yabo, rondikim tenê ye. Sebira min êdî nemaye. Jiyanam sibê ye, miradem tune ye. De zû were yabo, rondikim tenê ye. Silav bi te wate ye, rojam hatiye wa lê tu tune ye. Silav bi te wate ye, rojam hatiye wa lê tu tune ye. Bi navê te ez digirim yabo. Bi navê te ez digirim yabo. Bejna te li ber dilê min naçe. Bejna te li ber dilê min naçe. Dilê min hîna li cem te, rihê min li ber te, çavê min li pey te. De zû were yabo, ez mam vir li bi te. Dilê min hîna li cem te, rihê min li ber te, çavê min li pey te. De zû were yabo, ez mam vir li bi te. Saet xweş. Ew stran ji ser bavê xwe gotîne. Dema ku te bavê xwe winda kir, ez bawer im. Em li vir jî bavê te re jî rehmet dixwazin. Xwedê rehma xwe lê ke. Belê, strankî pir xweş bû. Saet xweş. Ji bilî bavê te mesela bandora kîjan hunermend li ser te hebû? Wextê ku ez piçûk bûm bavê min ji kê hez dikir, min jî ji we hez dikir. Ji ber ku kaset wî tanî. Erê. Kîjan kaset hûn godarî kir, te jî vê kasetê godarî kir. Ew godar dikir. Te jî vê stran stran û hunermend re hez kir. Piçekê em di bin bandora bavê min de bûn wî çaxî. Dema ku piçekê em mezin bûn hinekî bandora grûp yorum li me kir. Belê. Yani wek ku li her ser her ciwanî bandora wa heye me guhdar kir. Lê ji wextê ku ez hatim Amedê vir de stranê kevin ez guhdar dikim. Ez Mehmet Şêxo ew na gelkî balam dikişînim. Ayşe Şan û Erdogan Zaxoyî, Ayaz Yusuf. Hunermendên kevn yên berê. Erê, Saîd Yusuf. Ez wana bêhtir guhdar dikim ji ber ku ew tilsima muzîka kurdî tenê bi war maye. Yanî ez jî di nav de Erê. Ji aliyê hunerê ve em hatin pişaftin. Ez jî di nav de. Bandora muzîka kurdî hindik ma ez wilo bêjim. Ya ew tama muzîka kurdî niha wextê ku ez guhdar dikim tenê bi war ma. Ji ber ku em hunermendên nûjen erê em çiqa guhdar dikin yan em stranê wa derdixin em cardî dibêjin. Lê dema ku em diafirînin. Tên guhertin ew stran ne wek deng û awazên wan. Erê mesela ez stranekî Mihemed Şêxo ez bêjim heya ji min bê ez bi gor wî bêjim. Lê belkî mesela min got ya ez di bin bandora Grup Yorum de mam. Belkî bandora wê bû jî. Stran nûjen dibe. Meqamê wê em diguherînin. Tên guhertin. Mesela min jî xetak wilo kir. Bi strana can de min jî xetak wilo kir. Strana can de. Dema em dafirînin jî li ew bêhna muzîka kurdî tê tine. Yani yan meqamê rojavayî em bikar tînin. Meqamê kurdî em bikar nayînin. Ji ber wekî ew hêstê kurdî namîne. Yan wextê ku em dinivîsînin em wek wa nivîskarê kevin wek wek wa hunermendê kevin em nikarin binivîsînin jî. Erê. Yani wa çiqa xweş li hev anîye em nikarin wek wa gotinekî jî xweş li hev bînin. Ji xwe wî salê mesela wî demê nota mota tune bû. Ew destên xwe dan ber guhên xwe. Erê. Û melodî û gotin û tiştên pir ji xwezayî weke wan. Bi çanda xwe dijî. Em bêjin Kesek ku bixwaze wek wana hunerê çêke gerek wek wa bijî, wek wa biaxive, wek wana kê bi çanda xwe girêdayî be. Lê mixabin hunermendên anha ne wek wana ne. Û kêmasiya me yê nivîsandinê jî a herî mezin ku em nikarin wek wana li hev bînin. Di gotinê xweş em bînin ba hevdu. Erê. Tenê em îsyan bikin yan em tenê slogan bavêjin. Ew ji qelsiya me yê ziman e. Em zimanê xwe bikar naynin. Erê. Yani heger rojane ez ziman bikar naynim, ez wek kurdekî nejîm, ez wek kurdekî neaxivim. Tu nikarî tiştekî din jî bikî. Ez nikarim wek kurdekî bistirim jî û ez nikarim wek kurdekî binivîsînim jî. Rast e. Yani kêmasiya me a herî mezin di wir de ye. Em ji xwe dûr in. Li heya ji me tê em em ê kevin guhdar dikin ku em dîsa Yanî ger mirov bi zimanên xwe girêdayî be, bi çand û hunerê xwe girêdayî be, dikare her tişta jî bike. Binivîsine jî, biaxive jî û bistirê jî. Yanî her tişt dikare bike. Teqez wila ye. Belê. Ji ber ku gotinê kurdî bi rastî jî ku mirov baş bi kar tîne, hinek gotin hene ew qas li hev hatîne li gerek mirov ji wê fêm bike. Heger tu bi kar neyînî tê fêm jî neke. Rast e, rast e. Em stranekê din? Em stranekê dî bêjin. Em stranekî bi weke ji ber ku ez jî Nisêbînê me, wek herêma Nisêbînê, wek herêma Mêrdînê. Carna hevalên min ji min dibên dibên Tu gelkî yerel milliyetçî. Ji Nisêbînê hez dikim erê ez hez dikim. Ji her kes milliyetçîlixê dike ne wisa. Erê ma çawa bikim. Yani ew jî çanda min ez jî li wir mezin bûme û Erê. bêhtir Ji mirov ji ku mezin bibe jiyan bike tesîra wan li ser mirov heye. Yani Carna ez tu dikî tu bikî nakî ew tesîr li ser te tên çêkirin. Carna stranê herêma Mêrdînê ez guhdar dikim ew kemençeyê Ez wana zêde guhdar dikim milên pê re diçin li tên hevalên dîsa demarê tên Nisêbînê dikin. Tu kemençe vana jî lê dixin ya na? Ez lê naxim. Tu tenê guhdarî dikî. Min dixwaz ez dêxim. Wek jinek kesekî ku kemençe lê dixê tune. Belê kemençe ew jî dengê wî cuda, çandekî wî cuda jî heye. Pir xweş e jî. Li Nisêbînê gelek in lê jin kes tune. A rastî min dixwaz ku ez kemençe lê xim. Wek jinekî li Nisêbînê li kemençe lê bixe. Ger tu lê bixe pir baş be. Kerem kem stranê te Gelek spas. Ev stran gelek varyantê wê hene. Min ji Seîd Yusuf girtiye a bi terza ku ew dibêje ez ê bêjim. Yekber kerem ke. Şemlanê. Şemlanê. Şemlanê mala bavê şemlanê lê şemlê wê şemlanê tu derdê dilazanê Kasoza Parzistanê mala bavê şemlanê Kasoza Parzistanê tu derdê dilazanê Ez bir me helaketê mala bavê şemlanê Ez bir me helaketê tu derdê dilazanê Rabim her nedîlanê mala bavê şemlanê Rabim her nedîlanê tu derdê dilazanê. Şemlê te qudretê mala bavê Şemlanê Lê şemlê te qudretê tu bi derdê dila zanê Gezo kabdara ketê mala bavê Şemlanê Gezo kabdara ketê tu bi derdê dila zanê Ramûsanek bide min mala bavê Şemlanê Kefîlê te û cennetê tu bi derdê dila zanê Rabim her ne dawetê mala bavê Şemlanê Rabim her ne dawetê tu bi derdê dila zanê Lê şemlê wê Şemlanê mala bavê Şemlanê Lê şemlê wê Şemlanê tu bi derdê dila zanê Lê şemlê wê Şemlanê mala bavê Şemlanê Lê şemlê wê Şemlanê tu bi derdê dila zanê. Saet xweş. Ew stran weke lêstikê bû ne govendê bû. Weka govenda reqsê. Erê rast e. Strankî pir xweş e ya Eyaz Yusufê ne wisa? Gelek stran varyantê vê stranê hene gelerî ye. Şemlanê gelek cureyê cure dibêjin her herem jî bi gor xwe gotiye. Ev rîtma wê bi gor rîtma wê nake wek herema Mêrdînê. Xebatên te xebatên te li ser stranên mesela gelerî hene ya tune? Heya ji min tê ez wek arşîv ez bi xwe jî ez Tu arşîvên çê dikî? Ez arşîv çê dikim, ez lêkolînê dikim. Belê. Ji bo naskirina herema pêwîst e her hunermend zaten vêna bike. Erê. Wek barekî zaten em mecbûr in vêna bikin. Belê. Rast e. Niha kîjan herem ewa stranê wî pir bala te dikişîne? Ê Botan. Stranên Botanê. Yani ê Botan piştî herema Mêrdînê tê ji ber ku ez heneka dikim. Niha Mêrdînê godarî dikim. Ez ez heneka dikim. Ji ber ku ez bi çanda Mêrdînê ez mezin bûm. Ez muzîka Mêrdîn herema Mêrdînê ez kêm zêde zanim. Lê a ku bala min dikişîne a milê Botan hem awazê wa pir cuda ne. Qirika wa pir cuda ye û rîtme rîtmê wan ekê pir diguherin. Ji ber ku lîstikê wa jî pir in. Bi gor her lîstika em bêjin stran çê dikin û mijarê wa pir in. Bi gor mesela narînok û payîzok wana ke jî gelkî bi kar tînin ser şo. Li ser bûkê cuda dibêjin, li ser zava cuda dibêjin, wextê diqeherin cuda dibêjin, wextê xemgînin cuda dibêjin. Li wê der cure zêde ye. Stranên xemgînî û şahî û stranên Li her derî ev heye, li her derî ev heye. Lê li botan piçekî dî ew naheye. Daha cuda ye. Yanî ew na bêhtir xwe didê xuyakirin. Cudabûna teşeyê muzîkê. Ez wilo bêjim. Daha cuda ye. Li ser dengbêjiyê xebatên te heyî yan tune? A rastî heya niha ka min hîç dengbêjî min nexwend. Dengbêjî bi min wek karekî zehmet jî tê. Yanî wek bê ez dibim ne heddê min e ku ez dengbêjî bixwînim. Wek mesela deng qirka te ne dengbêjî ye yan jî. Yanî dibe ku ew be jî qirka min ne bi gor dengbêjiyê be lê mesele ew ez dengbêjî hîç nexebitîm. Bavê min jî dengbêjî nedixwend. Li derdora min ê ku dengbêjî dixwend zêde tune bûn. Yani ji biçûkayî mirov çi disîne ew ya. Li derdora min zêde tune bûn. Yani min ji qeseta min guhdar dikir carê. Ew jî ji ber ku ez ne tişkî ne tişkî goz elimî me min gotina fêm nedikir min fêm nedikir çi jî dikir wextê goz piçûk bim. Ji biçûkayî me ew nekir nihaka ez bi ez ditirsim bikim. Ez nikarim. Wek bê ne heddê min e. Yani karekî zehmet e dengbêjî bi rastî jî karek zehmet e. Ez newêrim bixwînim. Ji ber ku ez zanim ez ê gelkî kêmasiya bikim di wê hêlê ve. Ez dengbêjî hîç nexebitîm. Yani îro Lê a rastî min dixwast ku ez Tu dixwazî li ser bixebitî? E. Tekiliyê te û dengbêjan heye yan tune? Ez li Nisêbînê zêde tune bûm. Li cîkî dî jî min zêde min nedît li bê Amedê ev derfet heye. Amedê mala dengbêja heye. Ji xwe çanda Kurdan ji dengbêjê girê dayê. Erê. Erê. Li li Amedê ew hêst zêde bûn bi min re. Gelek cara ez diçim ji bo guhdarkirina wan. Wek mêvan ez diçim şor xorzîkê ez dirûnim. Godarî dikin. Ez divê belkî ez jî tişna bigirim. Lê ez bawerim hê dem ji min Dema ku mesela tu diçî cem wan ew stran dibêjin çi hês ji te digire? Erê. Bandorekî wisa ser te dike. Mesela dengbêjên ciwan ku ez dibînim ew gelkî kêfa min tîne. Erê çanda me zaten ji dengbêjiyê tê. Normal e ku kalek yan pîrek dengbêjî bixwînî. Lê di vê asta pişaftinê de ku ciwanek dengbêjî dixwîne yan zarokek dengbêjî dixwîne tiştek wek wênakê kêfê nade me. Yanî xwedî derketinek girîng ev na. Ji bo dengbêjî berdewam bike. Ji ber ku ciwan jî li ser dengbêjî dixebitin. Car cara mesela ku ez dibînim ciwanek dengbêjî dixwîne ez tenê ez disekinim ez ji xwe re wa guhdar dikim. Dengbêj mesela jin ew qas pir tune. Erê. Yanî gerekî dengbêj jin jî hebûn. Li ser vê mesela jin dikarin xebatekî bikin. Mesela mala dengbêja de jin heye yan tune yî ser Xebatek çawa kare bê kirin mesela bi gor min heger mesela heka konservatuara Aram Tîgran perwerda zaroka jî dide. Hewceyê mesela ew zarok perwerda dengbêjî bibin. Ne wek perwerde zaten perwerda dengbêjî ez bawer im nayê dayîn. Yani tu guhdar dikê û tu teqlîd dikê. Bi wî şiklî tu dengbêjî hîn dibe. Yani tu şikalekî li bêjê ka min bielmîn dengbêjî wê nikarî bê. Tu gerekî biherê ji cem ew dengbêjî rûne ji pera bîjî. Gerek tu pêr Ew bibêje tu jî guhdar bike. Wek dibêjin ya tu teyp ewe ta dixîn û qasêt qeyt dikin. Aynen wilo. Yani gerekî zarok jî biçin cem dengbêja qeyt bikin. Ser zaroka xebatek wilo bê meşandin zarokê mesela keç ewna wê bibin mînakê dengbêjên jin ji bo pêşerojê. Ji xwe hewce dike jî. Hewce ye yanî. Dengbêjên jin. Niha bi rastî hunermend pir in. Yê jin jî henin ama yê dengbêjî ewa tune kêm in. Belê. Niha straneke din jî ez bibêjim. Ez kêfxweş im ku te guhdar dikim. Ez gelek spas dikim. Ez jî kêfxweş im ji te guhdarê dikim. Spas. Strana rihê ez ê bibêjim. Ya Aram Tîgran, hunermend nemir em vana jî bi bîr tînin. Em bîr tînin. Belê. Lê lê rihê Rihê min î tu şêrîka Emrê min î tu şêrîka Mala min î rihê min tu şêrîka Emrê min î tu şêrîka Mala min î rihê min. Bi şev bi roj ez xew nakim ji qemîş nakim te şiyar kim ji eyb û şerman Wesey nakim rihê min qemîş nakim te şiyar kim ji eyb û şerman Wesey nakim rihê min. Lê lê rihêm, rihê min î tu avê bîne. Ez birçî me tu nawan pêjî û ez birçî me rihê min. Tu avê bîne û ez birçî me tu nawan pêjî û ez yêtî me rihê min. Lê lê rihêm, rihê min î tu kevoka serhêlînî ji kela germa vî havînî rihê min. Tu kevoka ser hêlînê ji kela german vî havînê rihê min. Saet xweş. Gelek spas. Em jî gelek spas dikim ji bo tu hatî tu me tenê nehişt tu tevlî bernama me bû. Ger derfet hebe em stranekê din ji te guhdarî bikin. Stranekê min stranekî ji te. Me got îşev em bernama xwe bi strana berdewam bikin. Belê ez bawer im kêfa ji temaşevan û guhdarên me jî bi stran stranên ku te got. Em hêvîdar in. Kêfa wan jî tê. Kêfxweş bibin. Belê. Kîjan stranan hat tu dibêjî? Stranekî bavê xwe bixwînim. Stranekî bavê xwe. Kerem ke. Ev stran gelek hevala daxwaz kir. Ji bo hemû wa hevalê ku stran hez dikin û ji bo hemû girtiya ez ê bêjim. Belê em diyarê girtiyan bikin ji girtîgehên Kerem ke. Daketim nav zindana Nale nal tê ji huzur Erd sar bûye ji xwînê Axîn tê ji birîndara Daketim nav zindana Nale nal tê ji huzur Erd sar bûye ji xwînê Axîn tê ji birîndara Kela girî hate min Hestira da çavê min Me kir qêrîn û gazî Kanîl kûne xwedî min Kela girî hate min Hestira da çavê min Me kir qêrîn û gazî Kanîl kûne xwedî min. Zindana reş û tarî, bêhna wê pîs û gêrî, Qardiyana zigirê da, lig li jor serî jirî. Zindana reş û tarî, bêhna wê pîs û gêrî, Qardiyana zigirê da, lig li jor serî jirî. Kela girî hate min, hestira da çavê min, Me kir qêrîn û gazî, kanîl kûne xwedî min. Êdî ez nakim nalîn, nakim hawar û qirîn, Mazlûm xeyrî Kemal Pîr, zindan kirin ronahî. Êdî ez nakim nalîn, nakim hawar û qirîn, Mazlûm xeyrî Kemal Pîr, zindan kirin. bû partiya min. Deşt û çiyayên Kurdistan lê dixe artêşa min. Saet xweş. Ew stran jî nivîsiyê bavê te bû ne wisa? Çend heb stranên bavê te niha heyî cem te? Ê ku te dibêjin ê ku te negotî. Tu hemî dibêjî yan na? Yanî piranî tu dibêjin? Dibêjim. Ê baş e. Mîrasê wan ew stran in ji ji te ma. Erê ew. Belê. Ez bawer im em hatin dawiya bernameyên xwe hevalên me dibêjin niha dema ku ji me veqetand qediya. Heval pir ji can da stranên can da xwest. Nizam repertuara te de anha heyî tune yî tu dikarî bibêjî nikarî bibêjî em xatirên xwe bixwazin û piştre jî strana can da em ê godarî bikin ya nakin. Yan jî stranên din ê kîjan amade ye. Te te bi şeklekî wilo got yanî weke bi Axir kêfa te got nebêjî. Na pir heval got hevala Berfîn dema ku hat ji strana can da wê bibêje. Ew ji min jî gotin. Erê. Lê a rastî min nedixwast goz bêjim. Belê. Yani yan hatî dibêjî yan nabêjî. Niha tu dibêjî. Belê. Tam ji bo xatirê hevala min bêjim. Belê em gotinên te yê dawî jî em ê bigirin. Ez gelek spas dikim ji bo xebatkarê malbata Gün TV, Özgür Gün TV. Em jî gelek spas dikin. Ji bo guhdarvana em temaşevana gelek gelek silav dişînin. Hevalê me di girtîgeha de em gelek silava dişînin. Ez Ji bo rewşa Kobanê, ji bo gelê Kurd hemûya sersaxiyê dixwazim. Belê. Min nexwest ku ez wê derbas bikim. Ji ber ku ana Kobanê de komkujiyekî Komkujiyekî pir mezin. Belê. Û gotin nahêle ji mirov ku em bêjin. Em hestewar in. Lê mixabin Li hemberî hovên wilo em nizanin em ê bi çi awayî bertek nîşan bidin. Mirov êdî nikare çi bibêje. Hundirê mirov tije ye. Ama tiştekê nikare. Em gelek mirov têşînê. Erê rast e. Em gelek spas dikim hevala Berfîn. Spas xweş. Ez Tu jî hatî şev wê bernameyê mêvanên bernameyên Bayên Bakur li ser ekranên Özgür Gün TV û Radyo Gün. Em gelek spasiyên xwe dikin. Tu her hebî. Riya te vekirî be. Gelek spas. İnşallah bernameyekê din stranên cuda wek albumekî hûn derbixin û dîsa bên bin mêvanên bernameyên Özgür Gün TV'yê. İnşallah. Belê em gelek spas dikin. Em niha xatirên xwe ji temaşevan û godarên xwe re bixwazin piştre jî strana can da em ê godarî bikin. Tamam. Serçav. Serçav sax be. Bilê temaşevan û guhdarên hêja em îşev jî gihîştin dawiya bernameyên Bayên Bakur. Îşev jî me hewl da bernameyekî bi têr û tije bi gotin û bi strana em ji we re parve bikin. Ez bawer dikim bernama me bi gora dilê guhdar û temaşevanên me bû. Heta bernameyekê din, hefteyekê din, hunermendekî din her şad û bextewar bin. Dem baş. Ez min heya me li gunda. Dipirsim ya dibêjim hindama ev kêma li ba min tune. Tiştê bi serê min hatine hem ditirsim hem newêrim. Dipirsim ya dibêjim hindama ev kêma li ba min tune. Tiştê bi serê min hatine hem ditirsim hem newêrim. Can da can be te dispêrim Têrnabim çendî binêrim Te dibim û nikarim bihêjim Te di navê da veşêrim Can da can be te dispêrim Têrnabim çendî binêrim Te dibim û nikarim bihêjim Te di navê da veşêrim Sê sal min dil da hêlatî Te dî ji navan diranî Her kes gundê me dizanî Ku sê sal ez li bendê me. Sê sal min dil da hêlatî Te dî ji navan diranî Her kes gundê me dizanî Ku sê sal ez li bendê me. Can da tê gulba biçanda Tê sozek wê roja handa Şev çû canê tu nehatî Ez mam heya min nevata. Wê ji ber.